هەموو باژارên Rojhilatê Kurdistanê her pêgeh û navendekek û peywendiya wê bi dewleta Îranê ve hebûye bi giranî hatiye bombebaran kirin. Li gorî zanyariyan di vê pêla berfereh a êrişan da em bêjin baregehên Spaya Pasdaran, îtîlaat, basîc, navendên polîsan, qeymeqamî, artêşa îtîlaata Supaya Pasdaran û îdareya agahiyan bûne armanc. Heta xalên pişiknînê bendên kontrolê yên ku di navbera bajar û gundan de ne jî hemû hatine bombebaran kirin. Xetên piştevaniyê û binesaziya leşkeriya sînorên Rojhilatê Kurdistanê ji bo hêzên Îranê bi temamî hatine rûxandin û xerab kirin. Hate ragihandin ku piştî van êrişên dijwar li wan navçeyan ti pêgeheke serbaziyan îdarî ya dewletê her çi qas biçûk be jî ji êrîşan bi saxî rêzgar nebûne.